زیدتری سیهروجان درباز دبن لسر بریارن انجمن پارێزگەها دهوکی ji bo kêmkirina bihayên bazarê û kertên dinên xizmetguzarî lê tenha wekî welatî dibêjin hind ji van biryaran nehatîne cêbcêkirin. Serokê encumenê parêzgeha dihukê jî dibêje ji girîngtirîn biryarên ku ew li ser rabûwestin kêmkirina bihayê dermanan û kirêya xaniyan e. Ev daxwaza ji rêveberiya giştî jî û sendîkayê ji meakirî ku paşa rojê rêkxistineka baş bû karê dermanxana û dermansaza bêtekirin ev gileyê xelkî kêmtir lê bê. Serokê lijna bilinda berhengariya krîza darayî li dihukê jî xuya dike ku her kes û aliyê pêgiriyê bivan biryaran neke wê li dîfiyasayê bihête sizadan. Yasa sizadan Iraqî raqam 240 her kesekî emrekî muazifekî an jî rêveberiyeka ya resmî derket bîtin an jî encumeniyekî derket bîtin û necîbecî biketin mecbûrin berew mehkemê vebe. Welatî jî taneha hind ji van biryaran bi tenê nivîsîn li ser kaxezê dibînin û bêyî cêbcêkirina wan. Yani gelek ona inan axwar yani kesê cêbecîkir nekire bara bitir. Kilîtxaniya jî. Yani li hikmet dîv çûnê pê biket. Ne biryarda û dîv çûnê pê neket. Dîvçûnekê biket yani kiriya bînin axwarê harîkariya faqîrî bikin. Daxewa hatan ke ez ê têda bawer bike her pê heqiyê berî nike û gelek carî me mihawle kiriye hiç bersif nehatiye dan. Necêbcêkirina hind biryarên kêmkirina bihayên bazarî kargeriya parêzgeha dihukê daxwaz kire encumenê parêzgeha dihukê û cardin mîkanîzmeka ji bo cêbcêkirina wan biryaran hate danan û ji bo cêbcênekirina wê jî sizayên yasayî hene. Dilşad Hîm û NRT Duhok.